دم خوش گهدار و تماشاوان هیجا ده باسی روژا ایرو دل گلبمه. بریارا رفرندوم سرخبونا کردستانی روز بروز دبی خالک هری گرنگ در روژوا سیاسیا جهانی ده. جالی نابنده سیاسیا کردستانی به خباتک برچاو آجبو پیشگریا رفرندومی ده قادا نابنتوی ده تیکرن لعالی یک دن خباتک برچاو آجبو یک گرتنا حلوستا سیاسیا کردستانی درباره وی هنگاوا دیروکی. کارگریه باندورا رفرندوم سرخبونا کردستانی سینورین باشوری کردستانی درباس کریه. بوی نیشانا سکنا ولات پاریزی لهر دورین کردستانی باکور، روژلات، روژاوا هر وها دیاسپورا جی. دباسی روژا ایرو ده لگل سیاست مدار عثمان اوجلان گرنگیا رفرندوم سرخبونا کردستانی به طایبتی ده سکنا نتویی ده امده بگرن دست. برێز و جەران دخوازم ji wir dest pê bikim pozîsyona hesta bi destxistina serxwebûna biryara xwe pêşeroja xwe çi kargeriyê li kesayetiya Kurdistanî dike? Berê hemû tiştê em dikarin bêjin ev pirsgirêk yani pirsa referandum yani girêdayê bi pêşeroja Kurd re yani qedera Kurdê bi çi awî pêşva biçe girêdayî wî ye ji bo wî jî em dibin ji bo hemû Kurdekî zor zor giring e. Êdînî ne em bêjin pirsa hêzên siyasî ye ya hinek hêzî siyasî ye. Pirsa hemû Kurd e. Her Kurdekî pêwîst e hiç Kurdek mirovekî bê ez Kurdim bê helbest neme, helbestekî xwe be. Helbestî xas berçav be û diyar be, bê helbest nebe. Îku bê helbest be, ev bi Kurdîtiyê re ji Kurdîtiyê îstîfa kiriye, dest berdaye. Pêwîst e ku Kurdek, kesek xwe ji Kurdîtiyê derneke û xwadan helbest be û helbestî wan jî bi aliyê berjivendî Kurda be. Yani em dizanin ku Kurdistan ev 100 salin nav şerrekî de, nav cengekî de û carna nav xwe de şer kiriye, carna bi dijminê xwe re şer kiriye, carna tengabiye, carna serkeftiye lê 100 sal em bêjin şerrek dibe ji bo ev rojê qerarek bê dayîn. 100 sal pêşista Hêzî cihanî ji bo me Kurda qerar da. Got boî Kurda devlet pêwîst niye. Bi peymana sêkî spîko ev qerarê ku yani boî Kurda dayî da berjivendî Kurd dana aliyekî. Ova piştî vî 100 sal Kurd bê navber çalekî kiriye bi taybetî jî başûrê Kurdistan. Vî katî da ji nav hemû beşê Kurdistan de herî bi dengî bilind گوتی که از به قدره نرازیمه باشوری کردستان بو و 100 سال زیاده تره که جدما شهید عبدالسلام برزانی ده حیانا ام بیجن او شرایطی کری که کرد رد کر مافوین دانا آلیه کی و کرد مافی خواه گره و 100 سال توابو و روژاتی که قرار بیداین او قراری پیوسته چه به ارینی به yani vak hemû kesî mafî minî ku ez bibim devlet, ez serbixwabim, hemû mafî xwebkar bînim heye. Pêwîst e vî qerar. Gotin Birêz Öcalan ku li pêş di referendumê de du bijarde hene. Bijardeya got Kurdistan qedera xwe bi Bexdayê ve berdewam bike. Got qedera Kurdistanî Bexdayê ve girêdayî bê yan jî qedera xwe Kurdistan, Kurdistanî, kesayetiya Kurdistanî qedera xwe bigirê destê xwe. Yekî din jî pispor dibêjin got yek bijarde heye. Yan mirov qedera xwe digirê destê xwe yan jî ji qedera xwe re dibêje oxir bî. Emek dibêjin ya pêwîstiya ye ku Kurd qerarekî giring bidin. Qedera jiyana xwe didin. Belê. Qedera pêşeroja xwe didin, ê zarokê xwe didin. Yani pêwîst e ku qerarekî durust bî carî bê dayîn. و او قرار جین او نیه نقاش نیه البر چاویه پیوسته بی قراری بدن هری خراب 3 سالن ام بین گله کیزین سیاسی
لدجی سرخبون دولت بونه بو. اله کرد صبر داخویه کرم. برادر کرم روزه کی گفت مگو دجیتیا سروک برزانی دجیتیا حرم کردستان مگو خیانته. گو انور نابیشن. Yani o sadece enver nabijin. İler bir rastî û pêwîst ve heyanan nehatiye gotin ev gotin. Me bi xıyanet tewamber nekira kesek. Bi sebir bûne. Eva 4 salin sebrekî em bêjin Hezreti Eyyûb hate xuya kirin. Kesek bi xıyanetê gunehbar nekir. Lê ev rojî ez dibêjim ku êdînî nêzik bûye êdînî deng bê dayîne. مری به زمانه که وکریت کنه بینی زمان کو یکی کو به ناج کرد را دولت نابه کرد سربخان نبه پیوست ناوه کلوی بکرن هیا نه نداته گوتن لی ایرو گرک بیجه از وک عثمان جلان وک کرد پرورک از خواب مزنجی نابینیم ما خدمت کریه و روژه خواهدیه که همش گوتن خواب بیجن دنگی ما جبوی رفراندوم اریه جبوی سرخبون اریه جبوی دولت بون اریه ایکو به نا امر لگل عربا بن لگل فارسا بن لگل ترکا بن یک ناوی ویده به ام دکانم بیجن دا آلیه پیوان نتاوی دا دکانی بیجی او رنگ کی خیانته بله جارا یکم بله دیروکی ده هەوڵاتی کوردستانی لەسەر ستاتوی خو دێ بڕیار بدەن وڵاتی وا خودی چ ستاتوی بێ جارا یەکەمە لە دیرۆکێدا ئەڤ یەک پێک دێ واتەیا وێ دە دیارکردن واتەیا وێ یا دیرۆکی واتەیا وێ یا سۆسیۆلۆژیک پیسیکۆلۆژیک ji bo Kurdistanê ji bo kesên xelkê Kurdistanê نه بێژن yani te hêz çê dikî xerab dikî belav dibî ser dikeve bin dikeve her tiştekî merî dikane tiştek rêkek jê re bibîne lê bi rastî ev referandumê qerarekî wisa tê dayîn ku yani êdînî te nika lê vegerî ku qerarek te da lê vegerandina xwe nebû ev zor girîng e nava tiştî tê dayîn yani Kurd îrada xwe bide xuyakin îrada Kurd çi ye Kurd dixwaze bibe dewlet dixwaze serbixwe bibe yani çi dixwaze bê te xuya kirin yek jî referanduma niha li başûrê Kurdistan îrada hemû Kurd de xuya kirin yani ji bo hemû beşê Kurdistan e yani ku Kurd bê erê îrada xwe ji bo dewletê ji bo serxebûnê gotiye erê ji bo wî jî her kese wî pîvan bigire bêje ku Kurd dixwaze serbixwe bibe dixwaze bibe dewlet lê ku tiştekî bilekis bê kirin bê na û dunya gişke bê ku Kurd dewlet naxwaze mafê xwe naxwaze ji bo wî Kurd bi rastî jî diber û reşî êdînê em Kurd nikanin dîplomasî bikin em nikan siyaset bikin em nikan şer bikin pîv baskê me dişken ji bo wî em dibêjin pêwîst e ku hemû Kurd pêk ve bi dengekî bilind bêje erê wek din tu rêk li pêş me nîne û em Kurd naxwazin ku em li welatê xwe xıyanetê bikin em naxwazin bibin xayînê mafê xwe ji bo wî jî em dibin bê tereddüt pêwîst e ku em helbijartina xwe ji bo erê bidin xuya kirin roj ev roje yani kêkê masiyê xwe çine ev tiştekî dine Kek Osman Öcalan giringiya yekrêziya Kurdistanê her di pirtûkên dîrokê de di felsefa dîrokiya Kurdî de her dem hatiye ziman Rehmetî Ehmedê Xanê berî sedê salan ev yek gotiye giringiya yekrêziya Kurdistanî niha ew roja dîrokî guhatiye ber deriyê Kurd sala 2017 yani yekrêziyekî mirov di nav qada gelerî qada milletî Kurd de dibîne lê di qada siyasî de hin deng yên ku ne li gel yekrêziyê diyar dibin giringiya yekrêziya navenda siyasî di vê proseyê de çi yani niha em dizanin ku başûrê Kurdistan navenda netewî sed salin ji bo wî bi sed hezaran şehîd hatiye dayîn
ایره دا خویا کرن کو ناواندا بزا و نتوی کرد باشوری کردستانه و جبوی وی ev carî dikateki mecûî da ji qedera Kurd deng tê dayîn. Yani referandum giringiya xwe ev e. Pêwîstiye ye me got ku yani hemû kes pirsgirêkê xwe bidin aliyekî. Yani pirsgirêkê xwe şexsî, hizbî, grup yani hemû pirsgirêkê xwe bidin aliyekî û dengê xwe bidin. Yani işte bir ev kêm kurtiye ne ji bo wê em ê dengê xwe li dij bidin nabe. Yani ev rêk li pêş me hemû hatiye girtin. Çi kêm kurtî dibe bira bibe û çi lewazî hebin bira hebin pêwîst e ku em ev carî bê tereddüt İrada Kurd bi aliye başiye da bidin xuya kirin. Yani em bibin devlet, em bibin ev serbixwe, em helbijartina xwe bi rastî bikin. O yani boy ku cardin ev derfet nê pêş me. Em nikanin helbijartinekî wisa li pêş jiyanê bin nexuya kirin. Ev yekemîn care ku çavî dunya hemû li ser Kurd e, Kurd e çi bêje? Ha İran jî dişopîne, Türkiye dişopîne, Iraq dişopîne, Suriye dişopîne û hemû hêzê cîhanê mezin ke biçûk li helbijartina Kurdî nêre. Pêwîst e Kurd lewaziyekî biçûk jî neda xuya kirin, bê tereddüt bêje erê ez li gel devletbûnê me, li gel serxebûnim û destî serokê xwe, destî hêzên siyasî xurt bike ku ev jî bikarin xebatê xwe bi destekî xurt bidin meşandin. Keke Osman bi egerên gotên zanîn Abdullah Öcalan bixwe nigarî bûye peyama xwe hesta xwe girêdayê referanduma serxwebûna Kurdistanê bigihîne raya giştî. Tu wekî birayê Abdullah Öcalan wekî kesayetiyekî got li gel wî gelekî nêzik bûye. Ger mecal hebûye li gora baweriyata wî hesta Abdullah Öcalan. Dîtina Abdullah Öcalan. Çend rojekî berî vê di ragandinê de birayê me ji me mestir Mihemed her du kursan bîst. da xuya kirin. Got ez di vî bawerî da me ku berî Öcalan Abdullah Öcalan bê tereddüt ji bo vî referandumê bigot tayarî. Ez jî di vî bîrî bawerî da me. Öcalan bi xwe kesekî û niştiman perwer e. Hemû katî helbijartinê xwe bi aliyê xelkê Kurd da kiriye. Ez jî di vî bîrî baweriyê de me ku derfetê Berêz Öcalan hebiye li gel referandumê be ev bigot te erê û helbestekî din nedida xuya kirin. Naveroka hîsê wî netewî vî ev tiştî dixwaze ev bigot te erê. Ji bo wî jî ez dibêjim Berêz Öcalan jî li gel referandumê be ev bigot te erê. Yani devletbûna Kurd ê helbijarta û ji bo wî jî ez bi xelkê Kurd re dibêjim ku ez wek birayê wî jî birayê wî biçûk wek birayê me ji wî kiçiketir jî Mihemed jî dayê xuya kirin helbestê Apo jî li gel erê ye di referandumda serxebûn û devletbûna Kurd e li ser vî esasî hemû Kurd pêwîst e ku bêje erê bê tereddüt bê erê ê ku dibe na li berjwendiyê xwe siyasî dinêrin li berjwendiyê xwe şexsî dinêrin pêwîst e ku Kurd tenezzül nekin piştgiriya ev helbestê şaş nekin rojekî tarîxî tê pêş me diba rojî tarîxî de pêwîst e ku Kurd qerarê rast bide qerarê xelet nede binê 100 salin yek piştî 100 salî cardin êdînî Kurd dikane îrada xwe bîne ziman. Yani derfetê wisa zû dest me nakevin, dest Kurd û nakevin. gava got dest ket mirov divê Pêwîst e rast bikarbîne. Ji bo wî jî Kurd ji bo devletê pêwîst e ku bê tereddüt bê erê, ji bo serxebûnê bê tereddüt bêje erê û îrada xwe bi vî awî bide xuya kirin, ê din jî Serok Barzanî hey wê îrada wî da di emrî îrada Kurd da em bawerin ku wê baştir xurtir bimeş. Birêz Öcalan ger mirov li ji aliyê cebha PKK ve temaşa bike.
Niha pekeke heta îro daxuyaniyek divê derbarê de ji raya giştiya Kurd re eşkere nekiriye. Her çend dengên cuda derdikevin, hin kesên ku nêzîkî medya PKK ne helbestê xwe diyar dikin, hin rêxistinên siyasî ku nêzîkahiyeke wan li gel PKK heye helbest diyar dikin. Biz daxuyaniyekî PKK divê derbarê de heta niha eşkere nebûye. Tu bi çi vegirî? Yani PKK bira bizanı be şiarî durustkirina PKK ji bo Kurdistanekî serbixa yekgirt û demokratîk û bi ev şiarî hemû bername xwe bi reva bir êlê em bêjin şert hatine guhertin gelek guhertin çêbûn em bêjin ev roj ji bo hinek hedefên siyasî taktikî dibe ya stratejikî dibe ev bir buçuna xwe seretayî de em bêjin guhertin çêkirin. Lê ez di wî bawerî de me ku şervanî PKK, xelkî PKK sedî sed li gel devletbûnê li gel Kurdistana demokratîk e li gel Kurdistana serbixwe ye. Ji bo wî jî ez dikanim hîsê xelkî PKK bînme ziman ku helbestî xelkî PKK û şervanî PKK û bi giştî qawadirî PKK li gel devletbûnê li gel serxebûnê ê bêje erê ku em bêjin îro di ragihandinê xwe de ev nehatibe jî ziman lê bê tereddût ê bi vî awî bîrî bûçûnê xwe li gel referandumê bide xwe. Ji aliyê xwe ve Partiya Demokrasiya Gelan HDP bi ji aliyê berdevkê xwe ji aliyê parlamenterên xwe ê ku di bernameyên me di Kurdistan 24 de gelekî jwana beşdarî kirî bi awayekî zelal eşkere piştgiriya xwe ji bo referanduma serxwebûna Kurdistanê anî ne ziman. Yani eva emru talimata xelk e. Yani raydarên HDP di nav xelk de jiyan dikin. Ê dinerin ku xelk bi sedî sed dibêje ere xelkî netewî û li gel devletbûnê li gel serxebûnê û ji bo wî ev jî ev rastiya ku xelk qebûl dike tîne ziman tiştekî din niye. Li ser vî esasî em dibêjin ku yani erê helbesta xelkî PKK kadroyê PKK û hemû kesî PKK û serokatiya PKK. ev seroketiya PKK ji bo wî em dibêjin hinek berpirsyarê PKK boî rewşî taze ku ne dikanin bi dengekî zelal jî bêjin erê lê xelkî PKK û qawadirî PKK erê ye û bê tereddût vî rastî em dikanin bîne ziman. Ji bo wî jî em dibêjin Kurdekî kemekî Kurdîtiya xwe ve li dijî referandumê cih nagire û herî girîng ve 4 salê rabirdî de çi kema Sîbiyê bira bibe wî bidine aliyekî nakûkî navberê Kurd dîne layekî û hemû kes bê tereddût ji bo serxebûn devletbûnê pêwîst e bêje erê tiştekî ku bibe din bibe ji bo Kurda dibe şikestin pêwîst e ku Kurd wî tiştî qebûl nekin. Keko Li ser vî esasî bêjin erê bêjin erê. Kek Osman serokatiya siyasiya Kurdistanê ew biryar daye pêşa xwe ku ev prose bi aştî, diyalog, danûstandin bigihê encam. Li gora bîr û bahweriya we yanî ev yek bêguman wekî model jî cara yekem e li rojhilata navîn bi helwestekî wisa demokratîk nêzîkahiyek di pirsekî wisa giring de têzimên. Gelo ev ne vekirina deriyekî demokrasiyê ji bo tevayiya pirsgirêkên rojhilata navînê jî û bi vê yekê serokatiya siyasiya Kurdistanê wê deriyê demokrasiyê rojhilata navîn vedike lê ji aliyê din ve ew aliye got beramberî serokatiya siyasiya Kurdistanê an got navenda Bexdayê dê nêzîkahiyekî wisa destnîşan bike li gora baweriyan. Yani aleme İslamî pêwîst e ku hin bîrî bûçînê xwe biguhere. Yani di em bê ola Xristiyan da pirsgirêkî netewî çareseriyê xwe çi heye. Yani ji xwe re gelek rêk helbijartine. Em bên li Brîtanyê bi rengekî çareser dibe. Li Almanya bi rengekî din e. Boî wî sîstemê federalî helbijartine li gelek welata.
li Britanya rengekî din e. Em dibêjin ku di olê Xristiyan da gelek rêkê çareseriya hatine pêş. Pêwîst e ku di nav ola İslam da jî rêkekî çareseriyê hebe. Na bê em birê hevin û ji weşinda hûn ê Kurdî qedexe biaxivin û em birê hevin mafî Kurdan nîne. Êva çi biratî? Na Erdogan dibêje ku çar. Yek welat, yek devlet, yek al, yek ziman. Te çi işt? Ku yek ziman ve kiye Türkiye. Ku yek al ve kiye te ala Türkan e. Yek devlet ve kiye devleti Türkiye. Yek çi, yek tiştek ji Kurdaran ama birayê me. Baş e, em birayê evin, em Müslümanın jî lanekî biratiye be, bekeviye be. Te tiştek li meydanê neişte. Erebî dibêje, Fars vî dibêje. Di İslamiyetê da çareserkirina pirsgirêkê netewî nîne, pêwîst e rêkekê helbijêrin. Di nav elema Xristiyan da gelek rêkê ne û gelek renga çareseriyê di İslamiyetê de nîne. Dibêje ku yek, Xwedê yek e, ziman yek e, devlet yek e, nizanim çi yek e, hemû tiştek e. Çareserî çawî bibe, nabe. Ve Kurta serê xal rakir bir vakti ji teyare me hene em ê li we bidin. Silahê me hene em li we bidin. Babam ev ne rêkekî aqil e, ne rêkekî biratiye, ne rêkekî biratiya ev ol e. Heta li vir tiştek gava gote gotî tê bîra min niha ku di çerçeveya dijberiya referanduma serxwebûna Kurdistanê de berî çendîn roja doğû perînçe ku ateîst e, komünîst e, li dijî ola İslamê bixwe ji aliyê Komara İslamiya Îranê ve bi fermî hate vexwendin û bi fermî hate pêşewazî kirin û bi hev û dû re jî qise kirin hin berpirsyarên Komara İslamî û li dijî referanduma serxwebûna Kurdistanê ye û İsraîla duwem li herêmê tê ava kirin û İsraîl û Amerîka projeyeke modernîzasyon û demokratbûnekî mezin wê li Kurdistanê li da. Ecî ji war re dibim yani ku ev nadibim pirsgirêka Kurd ateîst û dîndarê xwe herî dijwar dibine yek. Yani boyê wan xeta sor dijî berjwendiya Kurd e. û em jî Kurd êdînî pêwîst e mafê xwe bibînin. Ku biratî dikin em ji biratiya olî re jî amade ne. Lê ku biratiya olî nakin. Ku hûn dijminatiya me dikin em ê amade ne. Yani dostaniye İsrail jî bikin, dostaniye Hêzê Cîhanê jî bikin. İsrail ne dijminê bavûkalê me. Ev jî milletekî wek me zulüm dîtiye, bindest jiyan kiriye. Belkî ji hemû kesa zêdetir derdî me tê bigêje. Dibe me jî li dijî wan xeletî kir, wan jî li dijî me xeletî kir. Lê em dibin kat hatiye ku em jî berjwendiyê xwe helbijêrin û ji wê şinda ji boî serxwebûna azadiya Kurdistan bêjin erê û bê tereddût em vê rêkêdan meşin. Belê. Di pêvajoya referanduma serxwebûna Kurdistanê de di vê proseya dîrokiya referanduma serxwebûna Kurdistanê de bêguman erk dikeve ser her kesayetiyekî rewşenbir siyasiyê Kurd. Çi erk dikeve ser Osman Öcalan tê çi bike ji bo referandum? Valla em jî heya gor xwe me xizmetek kiriye, xebatek kiriye. Yani heya dengî me bigêje bi xwe dengî min nîne. Yani bi resmî dengî min nîne lê ez jî dixebitim ku hin kesê nas bibe nûnerê dengî me jî, ê wek me jî, ji bo wî jî em jî xebatekî xwe dikin û berdewamin. Bangewaziya te ji raya giştî re. Ji bo hemû kesî jî em dibêjin ku yani karê we çi dibe bira bibe, bin aliyekî wî rojî ji bo dengdanê biçin ser sandiqa. û we dengdana xwe da jî bêjin erê, bêjin erê, rêkê medin tu helbestî din û a herî girîng jî yek û du teşwîq bikin ji bo yê erê. Rêkî din hel nebijêrin û bizanibin ku qedera Kurd neslî piştî me bi vîya wî tê nivîsandin. Em ji wan re ji bo azadî û serxwebûna Kurdistan
pengavekî mezin bavêjin û ev jî li ser vî biraveletê xwe bikin jiyan bikin. Gu ala kur civekî hemî aliyên cîhanê. Ama biland bin. Mele. Gelekî spas birêz Osman Ecela. Ez Temaşevanên hêca bi vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameyek dîna Basîroj her şal.